Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tebibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. قال الله تعالى في كتابه الكريم Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallah sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâike ellâ tehâfû ve lâ tehsenû. Xuda di Qur'anê de dibêje ewan însanê dibên Xweda Xwedayê me ye yanî îman bi Xweda tînin bey wê re ku rast dibin ewana melaîket nazil dibin, melaîket ji wan re dibin ne dinyayê de tirşwe re he ne jî axîretê de hûn mehsûn dibin. Xweda piştî îman hanînê dibe însan ku îman Xwedê hanî gere pey wê re rast be. Elametê rastbûnê însanekî ku meriv bêje Mislimanekî rast e, gerçek Misliman e, gere dê heb elamet tê de mevcûd bibin. Meriv ku bizanbe eva însanekî Mislimanekî rast e. Ya ewil merivê Misliman, Mislimanekî rast gere zimanê wî dogrî bibe. Zimanê wî gere îftiracî nebe, zimanê wî xîbetkar nebe, zimanê wî eybê însana dernexe meydanê. Xweda di Qur'anê de gotiye Estağfirullah Bismillah Ve la yexteb ba'dukum ba'da ve la tecessesû Xweda Qur'anê de gotiye xîbeta hevdu nekin, zimanê hîmê xîbetê nekin. Mislimanê rast zimanê xwe hîmê xîbetê nake. Mislimanê rast zimanê xwe eyb bi zimanê xwe eybê mislimana dernaxe pê xeber nade. A du da mislimanê ku bêje ez mislimanê rast im gere suizen nebe. Zen heqê însana de kötü düşünmüş nebe. Xweda di Qur'anê de gotiye, Ijtenibû kesîre mîne zen înne ba'de zenni ismün. Hefza xwe zennê bikin, heqê însana de kötü zen düşünmüş nebin. Lewra zen guna ye Xweda Azze ve Celle dibêje. Mislimanek bêje ez mislimanekî rast im zen gerek kötü zen nebe, kötü zen sahibî nebe. Însanekî bêje ez misliman im gere însanê din binê xwe ra nebîne. Xweda di Qur'anê de gotiye, La yesxer qewmin min qewmin esa en yekûnû xeyren minhum. Bira tu miletek, tu toplumek nebêje ez filan toplumê daha üstüntir im. Xweda di Qur'anê de dibêje, Cem Xweda belkî ew toplum daha meqbûl e. Eva kelîmêhanê kelîmê Mislimana nînin. Ebû Cehil ji Resûlullah ra digo, digo ewanê kêleka te ez em hinkûfê wan Mislimanê feqîr fiqare nînin. Yekî bêje ez Misliman im, xwe toplumekî dir mestir nizane, mestir nake. Nabê ez hinkûfê we nîn, nabê em ji we mestir in. Xweda yasax kiriye di Quranê de. Merivekî Müslüm bêje ez Müslümanê rast im, hefza xwe gere ji heramê bike. Xweda di Quranê de dibêje, Qul lilmu'minîne yeguddû min ebsarihim, Ji Müslümana re bêje bira çavê xwe ji heramê bigirin, bira çavê xwe ji heramê bizvirînin. Merivekî bêje ez Müslümanekî rast im, gere zimanê wî jî rast be. Hine însan tedî dibê de filan kes zimanî wî erê aha xeber dide feqet qelbî wî da tiştek tune. Eva kelîmekî pir çirkîn e. Lewra qelbê da çi hebe ziman ewî dibêje. Qelb xezîne ye ziman anixtara wî ye wetê ziman dizvire qelbê da çi hebe davêje derve. Hezretî Elî gotiye qedrê her her însana pişta zimanê de. Ku ziman zivirî xiber da qedrê wî davê meydanê. Xweda di Quranê de gotiye, Heqê Mislimana re, Ve îza qultum fe'dîlû zemanê hûn xiber didin adîl xiber didin. Adîl xiber din. Çirkîn xiber nedin. Xweda di Quranê de gotiye, yasax kiriye Misliman çirkîn xiber nade. Misliman qirêcî nabe. Zimanê wî qirêcî nabe Misliman. Yekî bêje ez Misliman im, gere îsrafçî nebe. Xweda di Quranê de gotiye, Wela tubezzîrû tebzîra, Kesinlikle îsrafçî nebin, îsrafê nekin. Innel mubezzîrîne exwanü şeyatîn, Ewanê îsrafçî hevalê şeytan in Xweda di Quranê de gotiye. Ew ê îsrafê dikin, ewana hevalê şeytan in. Ewana birayê şeytan in. Xweda Azze ve Celle di Quranê de gotiye, Misliman îsrafçî nabe. Îsrafê nake Misliman. Yekî bêje ez Misliman im, Mislimanekî rast im, kibirlî nabe. Estaizu bîllah, merivekî qasî misqalê zerrê kibir di qelbê wî de hebe, rehberî dînî Îslamê, Resûlullah gotiye aleyhîsselatu wesselam, ser wê kibra xwe bimire naçe cennetê. Cennet cî ehlê kibrê nîne. Ehlê kibrê ewanê qaba kibirlî ewana cî wan cehenneme ye. Cennet yasax e ji ehlê kibrê re. Mislimanek bêje ez mislimanekî rast im gerek kibirlî nebe. Xuda Azze ve Celle di ayetê Quranê de ferman dike, Tilke darul axîretu nec'eluha lillezîne la yuridûne uluwen fil erdî ve la fesade vel aqîbetu lilmutteqîn. Sedeqallahul azîm. Xweda dibê min qiyamet yanê min cennet hazir kiriye ji wan ew însanê dinyayê de kibir nakin. Ew însanê dinyayê de kibirlî nîne min cennet ji wan re hazir kiriye. Ew însanê dinyayê de fesad nînin. Ew însanê dinyayê de Topluma însana fesadiyê naxin nabeyna topluma însana. Însana ayrılmış nakin. Toxumê fesadiyê ekmiş nakin. Min cennet ji wan re hazir kiriye. Aqûbet ji însanê muteqî re ye. Însanê ji Xwedê bitirse, cennet ji wê re ye, aqîbeta xêr ji wê re ye, qurtuluş ji wê re ye. Xweda gotiye cennet min hazir kiriye, ew ê dinyayê de kibirlî nîn, ew ê kibirê nakin. Ew ê dinyayê de fesadiyê nakin, min ji wan re hazir kiriye cennet. Merivekî bêje ez mislimanekî baş im, gere temelê dînê xwe bavêje, nimêj taeta xwe bike. Merivekî bêje ez misliman im, gere îhtiqada wî dogrî be, qenaeta wî dogrî be. Çi dike saf ji bo Xweda bike. Ji bo gösterişê neke. Lewra Xweda Azze ve Celle di Quranê de gotiye, Maun Suresî de gotiye, Gotiye wey ji wan însana re be, yuraûne ve yemneûnel maûne, wey ji wan însan, ezab ji wan însana re be. Çi dikin riyakarî dikin. Her îbadetê wan de riya heye. Xweda gotiye ezab ji wan re be. Xweda gotiye ezab ji wan re be ew însanê nahêle menfîet bigije însana. Menfîeta wî nagije însana. Resûlullah sual kirine en însanê meqbûl cem Xwedê gotiye ey menfîeta wî digije însana. En însanê Xweda xezeba xwe lê dike ew ê zerara wî digije însana. Aniha wetê tê xeberdanê hema kê radibe de Müslüman im, Müslümanekî pir rast im. Yekî ku Müslümanekî gerçek Müslüman be gere eva deh heb exlaq ya mevcûd be. Gere îsrafçî nebe, gere zimanê wî qiricî nebe, gere bi zimanê xwe îftira, xîbetê neke, gere eybê Müslümana pê xeber nede, gere kibirlî nebe, gere îsrafçî nebe, gere xwe însana mestir nizan be, Xwe însana mesir neke, gere çavê xwe ji heramê bigire, gere wetê xeber de, dorî xeber de paşê bibe mislimanekî rast. Subhana Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil alemin El Fatihatu ma'as selawat. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser Youtubê biecibînin, bişopînin. Ji bîr nekin, abone bin.